Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve di binpêkirin û kiryarên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de berdewam in. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê raportek derbarê binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê welatiyên Efrînê de di her du mehên Adarê û Nîsanê de belav kir. Di raporta Rêxistina Mafê Mirovan de hatiye ku artêşa Tirkiye û grûpên bi ser ve di binpêkirinan de li bajarê Efrînê berdewam in. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê dibêje di her du mehên Adarê û Nîsanê de 96 welatiyên sivîl li Efrînê hatine revandin û çarê din jî hatine kuştin, her wiha 6000 darên zeytûnan jî hatine birîn, ew jî ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve. Ku li gorî raporta rêxistinê di her du mehên Adarê û Nîsanê de grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve 96 welatiyên sivîl revandine û di nav wan de çar jin hene. Her wiha çar kes jî li ser destê çekdaran hatine şehîdkirin ku ji wan jî du kesên bi temen bûn. Li gorî rêxistina navborî ku di çarçoveya binpêkirinan de 6000 darên zeytûna jî li gundê Dêrbelot li navçeya Cindirêsê hatine birîn. Ji bilî dizînê wêrankirina deverên şûnewarî li her du bajarokên Şiyê û Raco jî. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand jî, Tirkiye bi binpêkirin û kiryarên xwe hewl dide ku demografiya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê biguhere û grûpên çekdar jî di vî biwarî de bi kar tîne da ku berpirsyariya van karan li stoyê xwe negire û bixwe stoyê grûpên çekdar de.